Mezintirîn kempa penaberên Rojavayê Kurdistanê tenê kolanên wê ê sereke qîrkirî ne. Şaredariya Kempa Domîz dibêje sala 2014 projeya qîrkirina cadan dest pê kiribû, lê ew proje bi dawî nehat. Wextê proje hatî proje proje hat bû da hemiyê qêr keyn û da sab kin ekserî. Bes ev qeyrane ser me dihat. Awarê Şingarê hatin pare hat bû bo bo me hat bû elesas da xirê sab keyn. Û me hindek sab kir seyterê heta digehte exîrê kempê me ya qêr kirî. Mezin di hizra biçûka de ne. Îdî dewama qutabxanên wa rojên baranê dema zivistan qurs bibe wê ne wek rojên normal be. Rewşa kempê cehda gelkî xirab e. Xasetan ji bo biçîkê çin medresê ne ji bo min yê mezin hema xwe diqedînin bes biçîk wextê çin medresê em wa paqij rêtin kîlîka vedigerin herî û virik tavêje heta serê wa. Yanî gelkî xirab e ne hindikî. Em hêvîdar in yanî weke gotî çavekî firey li me binêrin ji bo va cehda. Kempa 5590 xêzanên penaberê Rojavayê Kurdistanê li gorî amarên dawî yên rêveberiya kempê lê hene, gazina sereke kolanên kempê ye. Xwedê gava sahîbê yanî cem me cinete gelek xweş e. Bez wextê baran bê Xwedê rê bara me gelekî nexweş e. Dibê teqin dibê herî yanî ji xwe siyarek hema kotekî nakê ti erdhengî nexweş e. Û kempe û xwe gelek xweş e bes hema rê tenê nexweş in. Li kempa Domîz 12 tax hene, 10 kolanên sereke qîrkirî ne û 84 kolan hê weke xwe mane. Şaredariya kempê dibêje ew bi projeya cogên avê ve mijûl e û budceya pêwist ber destê wan bo qîrkirina cadeyan nîne. Lê zimanhalê penaberan jî dibêjin qîrkirina riya divabû neba pirsyara kempekê temenê wê bûye çar sal. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Kempa Domîz.